Digel Berêz Doktor Mehdî Dawid, Serokê Komelaya Nûr ya Sûrî li Stenbolê werdigirim derbareyê vê mijarê, mijara xwevekişandina hêzên Hesedê li Munbic, li Kobanê, li Til Ref'etê û her wiha ew pêşniyarên Sûrî û ew pêşniyarên Emrîka û Rûsya dikin ji bo Tirkiyeyê. Aya Tirkiye bi van pêşniyarane dê razî bîtin? Rewş wê ber bi ku de biçîtin? Birêz Doktor Mehdî Êvarbaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Di wê baweriyê de ku Tirkiye bi mercên Washingtonê razî bibe? Bi rast yanî niha Tirkî ew ku her kes zane ji ana heta heft meha tê ser seçîmekeyê. Tirkî ji ber vî hawî dixwaze wek hikûmeta AK Partî tiştekî bi dest bîne. Ji ber vî hawî em zanin Tirkî ev zêdeyî du sal a dibe me derbasî Dirbêsiyê û Amûdê û dora Qamişlo bûn. Kobanê hîç û Minbic zaten ev dora sê sal a dibe me derbas bibin. Heta Minbic berî Efrînê jî digot me derbas bibin. Wek ku em zanin niha hikûmeta AK Partî bi rastî mecbûr e ku tiştekî di destê xwe dibîne ji ber ku mecbûr e li gor miletê xwe deyne nûva me tiştek kirî me me dijî pkk ewek qezencek bi dest anî. Ji ber vî hawî dixwaze diriyek diplomasî vî tiştî bike naxwaze diriyek eskerî vî tiştî bike. Wek ku em zanin Rûsya û û Amerîka gelek soz bi war dayî bes niha hikûmeta AK Partî dixwaze bi hêzek bi xurtir bipeyive dixwaze ew wek bi netîcakê bi destê xwe dibîne ji ber ku seçîm wek ku întîxabat nêzîk bûne. Baş e. Tirkiya daxwaz ji Washington û Rûsya kiriye ku hêzên Hesedê sinorên Tirkiyeyê bi cih bihêlin bi kuratiya 30 kîlometre mebesta we Kobanê û Minbic û Til Ref'etê ye. Bi nerîna te hêzên Hesedê wê bikarbin wiha bi hîsanî wan ciha yanî berdin, bi cih bihêlin ji bo Tirkiyeyê yan Emrîka wê razî bîtin eger şertên Tirkiyeyê razî neket, cêbecê neketin, Tirkiya bê glopa kesika Emrîka û Rûsya êriş biketin, operasyonê li dar bixît? Bi rastî quwetê Hesedê bi rastî jê bernade ema xuta ku Amerîka zor li wan bide û Amerîka li paş wan nesekine nikarin şer bikin. Ji ber ku em zanin dewletek wek dewleta Tirkî dewletek Atlasî de dewletek xurt e, teyareyê wê hene, eskeriyê wê pir xurt e. Bi qewetê Qesedê ya Hesedê nikare li ber bisekin. Ji ber vê awî gava ku Amerîka li dû quwetê Qesedê ya Hesedê nesekine, nikare bi rastî dijî quwetê ê hikûmeta Tirkiyê, dewleta Tirkiyê bisekine. Bi rastî nikare gelkî berdewam bike şerê xwe. Wek me dît li Efrînê Çiqasî ku tebîeta Efrînê û tedarîsê Efrînê zehmet in nikarîbûn li ber sekinî bara. Wek em zanin jî Minbicê ya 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 Til Rifet erdek rast e. Fexta ku erd rast be pir zehmet e li leşkeran ku muqawemê bikin. Baş e. Ewa Tirkiye dike şerê îradeyê ye digel Kurdan yan jî bi rastî metirsî li ser ewlehiya Tirkiyeyê heye? Bi rastî niha şerê Tirkî gol niha yanî va roja dixwaze bike û şerekî siyasî dixwaze wek ku em zanin û giş zanin jî ev ti ewa qesedê tehdîda qesedekê bi rastî mubaşer nehatî ji Tirkî re û welakin Tirkî dixwaze niha seçîmek heyî tê întîxabatek heyî tê dixwaze qezencekê dixwaze Tiştekî rê miletê xwe bide û va me ev tiştê siyasî, ev tiştê eskerî min bi dest aniye ji bo ku karibe van tî xebata dengê ev xelkana bistînin. Baş e, her kes li her dirê Kurd be Kurdistanî be dijî operasyonê ye, di nava Tirkiya bî, li derve Tirkiyeyê bîtin. Kewate çi bihête kirin, pîwist e hêzên Hesedê çi bikin, ji bo vê çendê yanî fehmek, li hev têgehiştinek di navbera hêzên Hesedê û Washington û Moskow Tirkiyeyê dirust be, ev operasyone dirust nebe. Ji bo vê yekê xelkê sivîl derbider nebe, bêhal nebe, neyê kuştin, canê xwe ji dest nede. Bi rastî ew quwetê Hesedê û Dewleta Tirk dikarin bigihên îtîfaqata, dikar bigihên tefahumata di orta xwe de. ENKS heye, ENKS hikûmeta Tirkî baweriya we pê wek ku em zanin. Bawerî dorta Qesed û hikûmeta Tirkî tune ve ENKS karin van bolgaya, van mentiqaya, vî ev ev erdê ku dixwazin bistînin Minbic be û li Rifat be ENKS kare van meclisa karin van bajara îdare bike wek bê bê ku kes ji bajarê xwe bibe bê ku şerek çê bibe bê ku penaber zêdetir bibin. Baş e. Rewşa penaberan li Sûriyeyê taybet yên Kurd li Tirkiyeyê yanî rewşa wan çawa ye piştî egerên vê operasyonê xelk berê xwe dide Tirkiyeyê derbazî Tirkiyeyê dibe bajêrê Tirkiyeyê yan ne? Bi rastî niha go gava go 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 heg hudûd ya go sînor vebûn bi rastî kes li Sûrî namîne çunku zaten Duruma Sûrî ya wedayê Sûrî her kes zane çiqas zehmet e wedayê îctîmaî ê telîmî ê siyasî û ane wek ku em zanin mentiqe bi ser herbekê ve dibe ji ber vî hawî ez dibêj ez dibînim rewşa wan gelekî zehmet e ji ber vî hawî niha xelk hikûmeta Tirkî ya îdareta hicra a Tirkî kesî qebûl nake ji Sûrî ji xelkê ê ê ê ê menatiqê Kurd tenê wan qebûl dike wek penaber. Ew tenê qaxita distînin, deman wan dixin muxeyemata, piştî wê wan wedayê wan ê eskerî wê siyasî dîraset dike, piştî wê qaxetê hicra diwan. Ji ber vî hawî niha penaberê êgo ji wan çîka tên gelekî bi rastî gelek tên tirkî û gelekî bi rastî ne bes ji bo go wek bê bela go herbek wê çi bela go em nizanin ew mentiqe esasen bi ku dire wê bi distê kê de bimîne. Kurd li her serdemekê belengaz e, îtir tûşî stemê dibîtin, zulman li Kurdê diketin. Li vir bît, li Bakor bît, li Rojavayê Kurdistan bît, li Rojhelatê Kurdistanê bîtin. Baş e, nerîna te doktor, niha serdem cuda nîye digel serdemên beriya niha 2015, 2018, 2019 dema êrişî ser Efrînê kir, ser Serê Kaniyê kirî, ser Girê Spî kirî, yanî gulupa kesek jê re hat pêkirin. Lê ev zêdetir du meh e Erdogan dibêje em ji nişkekê ve wê êrişê bikin. Lê li herî dawiyê jî aha beriya niha çend xolekekan jî ku ez gel te hevpeyvînê bikim, Amerîka ragihandiye ku me gulupa kesek ji bo Tirkiyeyê pê nekiriye. Kewate niha dem ciyawaz e ji bo ku her kesek bi heza xwe êrişî ser Kurdan biketin. Yanî Kurdan piştevanek heye heta astekê. Bi rastî Amerîka lîstek pir nexweş li vê nav Kurda dilîze. Bi rastî Amerîka wek ku em zanin gava ku nexwaze Tirkî derbas bibe ev dora du sal e Tirkî bi dibe me derbasî Derbêsiyê û Amûdê bibin. Bes bela ku Amerîka muwafeqê nade, bela ku Amerîka ji wan re nabê derbas bibin nikarin derbas bibin. Bi rastî Amerîka gava ku nehiştana Tirk derbasî Efrînê vane pir rê hebûn gava ku wê hel kiribaya hem karîbû li ser Qesedê jî zext kiribaya karîbû helek kiribaya bes bi rastî wek ku em zanin Amerîka siyaseta wê di siyaseta wê di nav erdê Kurda de her zeman dixwaze dijminê Kurda pir bike dixwaze Kurda bike dijminê Hevdu wek me dîtî jî li Sûrî niha ve gelkî bi rastî û gelkî bi xweşikayî xwaneyê Amerîka naxwaze Kurd bigihên ti dera û dixwazin dijminê Kurda li mentiqê pir. Dest xweş Doktor, Amerîka naxwazîtin yanî gelek car Kurd bi ser bikevin bigihên mafên xwe weke tu dibêjî lê gelek caran jî xetayên Kurdan jî hene. Ne tifaqa Kurdan wiha kiriye ku Kurd negehin mafên xwe. Birêz Doktor Mehdî Dawid, Serokê Komelaya Nûr ya Sûrî li Stenbolê gelekî spas.